Cotkarên me sertê wek alternatif dest bi çandiriya kartolan jî kirin li gundê Aydoyê berê ewlê kartolan jî hat rakirin şaredar Hüsamettin Altındağ jî çû ser zeviyên kartola. Li mehsertê ya Mêrdînê bi piranî rast hene û qezanca cotkaran jî li ser vê ye. Van salan li navçeyê wek alternatif çandiniya kartolan jî dest pê kiriye. Li gundê Aydoyê heya marakirina kartolan dest pê kir. Şaredarê Omeryanê Hüsamettin Altındağ jî çû serdana cotkaran û li halê wan pirsî. بحثات ما برزا مشروب أنا ها ببطاط بقرص شيء مشهور نزيك 5000 dönüm لفدري سر بطاط çandaret ما üretim şödekin ana jilvederi üretim olan hay ser xire be inşallah xode wan ama gavans boşa dernek inşallah. Xwediyên zeviyan dibêjin me kartolên başgihan din. Ve de çend insan düşüğülün. İro hasade batatı amatını ve de azü belediye başkanı amatını serxeriye be. Gelek kes jî li ser van zeviyan dixebitin û dibara xwe dikin. Patatê mehseb derê em didin hev, em dixin çivala dilo. Kartolên vê derê hem li navçeyê difroşin hem jî dişînin başwarên din. Tê plan kirin ku li gelek zeviyên din kartol bên çandin û aboriya bajêr baştir bibe. Bülteneme qetiya biminin dixweşê da